Silav bînerên Dengê Emerîka li her deverê roja Pêncşemê li bajarê Hesekê li nêzîk zindana Xwêran du tîmên rojnamevanan rastî teqe anku êrîşên hinek çekdarên DAIŞ hatin ewên ku hîn jî heya niha li wê deverê ne lê bi alîkariya şervanên HSD ew ji wê deverê hatin rizgarkirin. Niha yek ji wan rojnamevanan bi me re ye birêz Hejar Seyid ku ji nav devera ku şer û teqîn ev di vê hefteya çûyî de bi wan re çêbû. Hejar berî her tiştî em bi xêrhatina te dikin û selametiya te jî dixwazin. Bi rastî ez zanim îro me gelek vîdeo dîtin ku tu jî rastî vê êrîşa han hatibû. Tu dikare behsa wê yekê bike ka çi çi bi wer çêbû û çawa hûn hatin rizgarkirin? Spas mamoste Sêrwan. Bi rastî di derdora saet 12 nîrov de Em li nêzîkê jêr dibêjin dewara Basil ya ku dikeve rojavayê hepsa Wêranê de li wir ji aliyê hêla rojava de êrîşek ji pênc kesên çekdarên DAIŞ'ê êrîşî me kirin. Li wê deverê tenê hêzên esayîşê tenê li wir bûn. Hindek şer derdora 20 deqa berdewam kir hêzên Qesedê derbas bûn. Li gorî agahiyan Du kes ji wan kesan hatin kuştin û yek ji wan me tewsîq kir gava hat girtin lê di do derbasî taxa wêran bûn. Bi rastî heta ana rewş wek hûn dibînin pevçûn di navbera hêzên Sûriya Demokrat û şaneyên razayî yê DAIŞ'ê hîn berdewam e li derdora hepsê. Wan bi rastî em derxistin ji dervî taxa wêran ji ber ku jiyana me di xeteriyê de bû. Lê li wê deverehan pişkek aramî derketiye. Bi rastî em karin bêjin endamekî Qesedê erebeyên yê yê Musaffa hem jêr dibêjin nêzîkî me kirin û em derbas kirin em pişkekî dûrî wê devera şer lê çêbû. Ana wek hûn dibînin teyarî ê tehaluf li ser teyarî ê herbî li ser ezmanê xwêran berdewam e şer û pevçûn hene û li gorî Qesedê got 60 heta notî hîn di zindana xwêran de şerê xwe dikin û wan xwe radestî Hejar min ê ser vê yekê pirsek ji te kiriba bi rastî. Êwe hûn çûn wê dekê ser esasê ku hatî dever hatî paqijkirin û ji xwe do Qesedê bi daxuyaniyên fermî û di preskonferansekê de ew yek ragihandin. Sebeb çi ye yanî li gor şopandina te sebeb çi ye ku heta niha hîn jî ew yanî 60 heta 90 çekdarên DAIŞ hîn di wê dekê de hene? Rast e piştî weke bêjin Esedê elan kir ku zindana Sînaa giş ket bin kontrola wan piştî wê bi du saeta heşt kesên çekdarên DAIŞ êrîşî devera dîsa hepsê kirin û bi Teyara tehaluf dora heşt kesa ji çekdarên DAIŞ kuştin. Îro sibaha jî em em li pêşiya êrîşekê ji pênc kesan bûn. Wek min got du hatin kuştin û yek hat dîlkirin. Bi rastî em bêjin ew cê ku DAIŞê xwe radestî Qesedê kiribûn ew nehatibûn temşîdkirin. Em bi erebî jê re dibên temşîdkirin nehatibû temşîdkirin. Îro sibaha li gorî Qesedê, li gorî navenda a ragihandina Qesedê ku ew hîn dora heşt mehcea eweya hîn nehatî paqijkirin, Qesedê ana derbasî wan devera dibin wek paqijkin ji ber ku 60 heta notî hîn di wan devera de ne. Yanî şer û pevçûn hîn xelas nebûye em karin bêjin yanî hîn saetin hene heta em karibin bêjin nû hepsa Xwêranê ketî bin destê Qesedê de. Baş e, li ser mesela em vegerin ser çîroka te yanî wexta tu hevalên xwe ez bawer dikim hinek peyamnêrên televîzyonên din jî bi we re bûn wexta hûn çûn wê dekê yanî hûn heta kîjan re dê hûn pê we pê hest kir ku êdî bi rastî jî hûn di bin xeterê de ne û mumkin e di eye deqe de tiştek li wir were kirin. Bi rastî em bûn nûçegehanê erebiyê bû Qenat El Xed bû Yanî gelek hinkê beyanî bi me re bûn, New York Times bi me re bû. Bi rastî belkî ê min nerîna min de ew çeteyên DAIŞ hindek me bethê mubaşer me çêdikir. Eweya ez dibêm belkî sedema vê êrîşa han bû wan nas kir devera me li ku ye ji ber vê yekê êrîş kirin. Bi rastî yanî şer derdora 20 deqa berdewam kir. Em tenê li wir bûn hêzên ewlekarî bi rastî ewana ne ew. Em bêjin nû ne bijîrbûn şer dikin. Heta Qesedê tevlî şer nebû ew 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 şer veya ra newistiya. Elhamdulillah kes kes ji hevalê me birîndar nebû. Qesedê karîbû em vekişînin cîkî ewle. Bi rastî gelekî zehmet bû, 20 deqê gelekî zehmet bû di jiyana me de. Bes elhamdulillah em karin bêjin em vê carê jî xelas bûn. Û em karin em em karin tiştekî din ez ji wer zêde bikim. Bi rastî em nikarin bêjin û zindana wêranê ketî bin destê Qesedê heta em nas nekin ku jimara ew ew kesên xwe ra dest kirin jimara a deqî lazim Qesedê bi temamî nas bike bê çend hebin çend kes reviyane ji ber ku heta ana navenda Hesekê li taxa Salihiyê gelek çete li wir tên girtin. Bi rastî wê wê ev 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 yek wê berdewam be wê ev Êrîş wê hebin heta em bêjin îhsaiyatê deqîq ji bo ê kesê ê girtiyê DAIŞ ji ber ku dora 3000 çeteyên DAIŞ ê yê reviyabû ê yê xwe teslîm kiribû ji Qesedê. Baş e rojnamevan Hejar Seyid tu bi me re bû ji bajarê Hesekê nêzîk cihên ku şer û pevçûnên navbera çekdarên DAIŞ'ê û şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk çêdibin. Gelek spas bo van agahiyên te û li xwe miqate bin. Spas mamoste Sêrwan.